Operasyona rızgarkirin a Musulê ku ji aliyê Peşmergeyên Kurdistanê û hêzên hevpeymanî ve hatibû destpêkirin berdewam dike. Heta niha bi dehan gund û navçe hatine rizgarkirin. Operasyona Musulê li Bakurê Kurdistanê jî deng veda. Hükümeta Türkiye jî duxwaze beşdarî operasyonê bibe. Lê li gorî Partiyên Kurdan ên Bakur, eger Türkiye beşdar bibe, we şer dijwartir bibe. Tabi Türkiye va dema dawî da bi taybetî gelek siyasete kevin Osmanî dide hojevi. Va rojin dawî da jî serokî komar got ew snorên Türkiye ne li gor dilê me ye. Yani daxwaza wî heye ku xwe firehtir bike ew tiştanan. Tabî ew siyasetekî xeter e. Ew siyasetekî xeter e ji ber ku ew problem çê dike ji bo Tirkiye bi taybetî û şer dijwartir dibe. Di nava partiyên Bakur de daxwaza PKK ya beşdarbûna operasyona Musulê jî tê guftûgo kirin. Li gorî rêveberên partiyan mafê PKK tuneye ku wekî hêzekî cuda beşdarî operasyonê bibe. PKK heger hêza xwe yî eskerî bi awayekî bixwaze di operasyona Musulê de kar bîne, hukûmeta Kurdistanê heye û Peşmerge Kurdistanê henin. Îro gelek partiyên Rojavayê Kurdistanê û Peşmergên Rojavayê Kurdistanê û partiyên Rojhilatê Kurdistanê di nav vî şerî de alîkariya Peşmerge Başûrê Kurdistanê dikin. Divê PKK jî bi vê esasî li ser di nav meselê ne ku wek hêzek cuda wek dewletek, wek ordiyek cuda, ev ghelet. Mijara nîqaşê ya duyemîn jî piştî rizgarkirinê statuya Musulê ye. Rêveberên Hereketa Azadî ku Hereketeke Îslamîye dibêjin, divê Musul bi Herêma Kurdistanê re bê girêdan. Arab ey hem ey Kerkûkê hem jî ey Musulê qebûl dikin ki girêdayê îdareyê Kurdistana azad bin û ji bo meslehata wan zî baş e. Faqat hinekî dewlet mîna Siûdî, Tirkiye dixwazin sunnî yani ew sunnî bibe eyaletekî ve ya xwe nîv dewletekî yani Anadolu Kurdistan azazî alî hukûkî ew e yani federe ye. İnşallah bibe serbuxa dewletek serbuxa. Bira Musul û Kerkûk girêdayê Kurdistana azad be û bira têkiliya biratiya me xweş be. Her çi qas fikr û ramanên wan cuda bin jî hemû rêveberên partiyên Bakur di wê baweriyê de ne ku rizgarkirina Musulê weriya serxwebûna Başûrê Kurdistanê veke.